زێرێ خاڵخەڵۆکە زەر نویسکار کاترین هۆڵسهاوسن مارتا ئێڤانس نادەن کریەل ئیلوستراتۆر کاترین هۆڵسهاوسن وەرگەر شێریف دێرنجە یەکمالێفاوە موزیک شۆپن بەشەنخانەیە ستۆری ڤیڤر هەبوو تنەبوو جارێک ji caran gul û sosin bibarin li hazir û guhdaran li daristanekê xalxalokek hebû navê wê Zerê bû xalxalok Zerê kezikekê taybet bû bereva jî hemû hevalên wê perên wê zer bûn kes tinebû heyranê perên wê yên zer nebin her sibe perperîk perê jê ra digot beyanî baş balbalok berzan her carê silav lê dikir heta rûyê pindir poreşa mirûktir jî dikeniya dema ew didît li hêlînê bi hemû hevalên xwe re dileyîst lêbelê Zerê dixwest wekî xalxalokên din be carekî giriya û got xwezî perên min jî wekî yên te sor bûn adadê li ser vê gotinê diya Zerê ji bo kêfa wê xweş bike perên wê bi rengê sîwr boyax kirin roja din vexta Zerê kete rêk û here hêlînê tu kesê silav nedayê gava gihîşt hêlînê jî tu hevalên wê jê ra negot roj baş Zerê bi tenê serê xwe rûnişt çavê tu kesê li perên wê yên sorên nû neketibû heta ku xanima Xemsê pê hesiya û got aa te perên xwe yên xweşik boyax kirine hemû hevalên Zerê heyîrî bûn yekê got perên te taybet in yekê din got perên tu kesê wekî yên te nînin ya dîtir got mirov nikare perên wekî yên te xweşik bibîne xanima Xemsê jê ra got Zereya min çawa ku beneka mezina Zeryayê her du lingên dirêjên deryayê wan dike taybet perên te yên zer jî te dike tu bixwe Zerê hata mala xwe çû ser şokê û qederekê têda ma perên xwe bi xweşikî şûştin heta ku wekî berê biriqîn bûn wekî zêrê zer ez ê carekî din perên xwe boyax nekim got ji xwe re an jî belkî carekê an du caran tenê ji bo piçekî renga xumrî biceribînim an jî rengekî dina xweşik lê ne ji bo heta hetayê tenê ji bo kêf û xweşiyê çîroka me qediya xelxeloko me çû bihuşta